Dem baş. Bi zimanê kurdî bixwîne û binivîsîne. Çawa tîpî H tê bilêvkirin? H, H, Hil, Hilo, Hilop, Hilobî, Hilobî. H, He, Hes, Hesp, Hesp. H, Hi, Hir, Hirî, Hirî. H, Hû, Hûr, Hûr. H, He, Hes, Hest, Hestî, Hestî. H, Hu, Hul, Holî, Holîl, Holîlk, Holîlk. H, Hî, Hîv, Hîv. H, He, Hev, Hevî, Hevîr, Hevîr. H, Hê, Hêl, Hêli, Hêlik, Hêlik. H, Hi, Hir, Hirç, Hirç. H, He, Hes, Hesi, Hesin, Hesin. H, Hi, Hin, Hing, Hingi, Hingiv, Hingiv. H, He, Hep, Hepû, Hepû. H, Hi, Hin, Hinna, Hinnar, Hinnar. H, He, Hew, Hewt, Hewti, Hewtik, Hewtik. H, Hê, Hêt, Hêt. H, Hi, Hin, Hinna, Hinnar, Hinare, Hinarek, Hinarek. H, Hê, Hêk, Hêk. H, Hi, Hil, Hilm, Hilm. H, He, Her, Herq, Herq. Heger kêfî we ji fîlm re hat, bişînin ji hevalên xwe re, min bişopînin li ser YouTube, Facebook. Spas.